Belkî îşev binive. Dema xew li mirov diherime hemî aramiya mirov jî têk diçe. Şerê xendekan yek ji wan bûyerên bi giştî aramî û xewa miletê Kurd herimandiye. Werçerxanek ya şikesteke dijwar e li Bakurê Kurdistanê. Trajediya vê şikestê hêj li ber çavê me zindî ye. Murat Bayram rojnamevanekî ciwan e. Dibe ku ew hêj di destpêka karê xwe yê rojnamevaniyê de bû, dema ku ew xwe rasterast di nav şerê xendeka de dibîne. Her roj bo ajans û organên ragihandina biyanî nûçeyên şerê xendekan amade dike. Lê wî ev çavdêrî û şehadiya xwe ya şerê xendekan tenê wekî nûçe nehiştin. Çavdêriyên xwe wekî pirtûkek ya rojnamevaniya edebî jî amade kir. Belkî îşev binive, navê vê pirtûka wî ye. Beriya çar mehan li Stenbolê bi kurdî derket. Wî bo me behsa belkî îşev binive kir. Nivistin diyarkirina hesta dilrehetiyê ye, aramiyê ye û ew gotina belkî îşev binive jî gotinek ji gotinên dayikeka li Cizîra Botanê ye. Wê ji bo ku zaroka xwe binivîne ket xaniyekê ku ew xanî bi xwe yekser xirabû bû û dixwest hirçikeka dagirtî ji wî xanî xilas bike da ku wê hirçikê bibe ji keça xwe re û keça xwe wê şevê binivîne. Û ev gotin bi xwe gotina wê ye belkî şev binive. Lê weke dî jî ji min re nivistin diyarkirina hestê aramiyê ye û ew nearamî jî nenivistina Kurdan e. Me tenê tiştê hatî serê Kurdan di nûçeyan de dîtin û di raporan de dîtin. Ji bo nimûne Neteweyên Yekbûyî behsa mexsenên Cizîrê dike ku 189 kes tê de pêşiyê bê ceyran û av hatine hiştin, paşê hatine kuştin. An jî Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî behsê dike ku 500,000 Kurd mecbûr mane ku ji malê xwe û warê xwe cuda bibin û 2600 kesên piraniya we sivîl hatine kuştin. Ez li gor qenaeta xwe şexsî biaxivim, jimarên ku fermî hatine dayin ji jimarên rastî kêmtir in. Ji bo nimûne li Şirnexê, ji ber ku ez bi xwe ji Şirnexê me pitir agahiyê wê derê hê jî distînim. Ji beriya çend meheka jî hêj term hatine dîtin. Yanî jimareka diyar hê jî tune ye û ew jimar hê jî xwe temam dike. Hê jî em nizanin ka çend kes winda ne. Ev tenê jimar in û min xwest ez wêneyan bigirim û çîrokên xelkê diyar bikim ku ew ne tenê jimarek in. Bi xwe jiyaneka wan heye. Ew dayik bûn, bav bûn, destgirtiyên wan hebûn, mezin bûn, ciwan bûn, pîr bûn, sivîl bûn, çekdar bûn. Lê çîroka wa hebû û da ku xelk fêm bikin û kurd bi xwe jî fêm bikin û li bîra xwe bînin ka çi hat serê wan. Di demên xendekan, demê şerî de min ji bo heşt welatan nûçe nivîsîn û hinek ji wan welatan ji welatên weke Amerîkayê û Almanyayê û Rûsyayê bûn. Tişteka diya ku min kêfxweş jî dike ew e ku ev çîrokên ku min bi şêweyê edebî nivîsî êdî bûye berhemeka edebî û dê bi zimanên îtalî, almanî, îngilîzî û tirkî jî bê wergerandin. Ya rastî encam hê jî şêlûn e. Ji bo nimûne li gor jimarên fermî yê Walîtiya Şirnexê 2000 xanî ji binî ve xirab bûne û 10,000 xanî jî hinek aliyê wê xirab bûne û tê wê wateyê ku xwedanên 10,000 xaniyan bê xanî ne û hê jî tenê xaniyek jî bi dawî nebûye ku xwediyê we biçe mala xwe de. Yanî em dikarin bibêjin ku şerî di dawiya 2015 dest pê kiriye Lê hê jî encamên wê ne diyar in. Ev ji encamên rasterast temasî jiyana mirovan dike. Lê wekî dî ji aliyê siyasetê ve jî em dikarin bibêjin ku berê tiştên ku em ser diaxivîn em yekcar paş de çûne. Mesela em hatibûn astekê ku êdî li ser hûrgiliyan biaxivin. Lê piştî ku rewş bû rewşa şerî êdî mijar bû ew ku gelek ji hevpeyvînên min de min ji xelkê pirsiye hûn çi dixwazîn? Dibêjin tenê em dixwazin em neyên kuştin. Ji bo nimûne li dinyayê cihê herî zêde bi demek dirêj qedexeya derketina derve lê hatî îlankirin Sûr e. Ev sê sal in. Û li ti derê dinyayê qedexeyeka derketina derve nikare sê salan dom bike. Tenê dikare ji bo wextekê kurt dewam bike. Lê weke dî jî ji ber ku me nekariye em biçin an jî rapornivîsan nekariye biçin, nekarîne encameka berdest bidine. Ji ber wê di kitêbê de jî ji wan dere tiştek berdest tune. Jiyana fîzîkî gelek gelek zehmet e ji ber ku êdî ew bajar û ew kolanên ku xelkên wan bajara nas dikin tune ne. Ji bo nimûne li Sûrê nexşeka bajarî hebû û şeklê kolanan hebû. Êdî ew çûne û hemîş yekcar ji nû ve hatine çêkirin. An jî li Şirnexê 12,000 xanî tên çêkirin. Ev 12,000 xaniyên he hemî yek şêwe ne, yek reng in, hemî spî û sor in, hemî wek hev mezin in, hemî qasî hev bilind in û kolan qasî hev fireh in. Yanî ew rûyê bajarî yê ku xelkê wî bajarî nas dikin nemaye û ev ji du aliyan ve we dike ku xelkê wê derê nekare biçin jiyana xwe berê. Yekî ji aliyê derûnî ve ji ber ku. Ew cihê ku bîra wan lê heye, ew cihê ku zarokatiya we lê borî, ew cihê ku evîndar bûyîn, ew cihê ku xemgîn û kêfxweş bûyîn, êdî ew rûyê wî bajarî tune ye. Hemî jiyana her kesan bûye wekî hev. Cidaya di navbera jiyana xelkê û serhatiyên wan de yekcar hatiye tunekirin. Birîna Şerê Xendekan birînek vekirî ye. Ji destpêka Temûza 2015ê dest pê kir heya nîvê sala 2016ê dom kir. Xefikek û plangeriyek qirêj bû di navenda çend bajarên Bakurê Kurdistanê yên dêrîn de hat sazkirin. Encam wêrankariyeke mezin ya însanî, têkçûna jiyana bajarî û aborî bû. Bi hêviya ji aliyê siyasî û civaknasiyê ve jî lêkolînên cidî li ser şerê xendekan bê kirin. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Stenbol.